Vana telefon kirin got welehî got vana heyê 1000 heb însan û girtin dora malê kurmanca li kurmanca dixin. Yew got em ê ça bikin? Me got law li xwe miqate be ji hundir dernekeve ka la bê Xwedê çawa dikin. Axurê min şewitandin, xaniyê me du qat bû, pencerê me kompîla giş şikandin, dîwarê hewşa me wek ji vir û bal çîkê dora me girtî bû. Ew dîwara giş di hundir kibû çandin hewşê. Navê min Abdurrahman e. Sewedê me Adem e. Em ji Qêmêzê Baxiliyê Şêxan Siltan Şêx in. Qeza me Mazî Dax e. Zemanêk em li gund bûn tu bawer bikî em çawa ji te re bêjim kî em heyata xwe bi te bidin naskirin. Ê tabî zatî bi zarotî em ber heywana bûn, em me ji xwe re pez xwedî dikir. Em heya zaro bûn çûn ber kara, ber xa. Em wadê ki em hevkî mezin bûn û pê ve tabî em bûn cotkariyê malê me ji xwe re îcar cot dikirin. Em diçûn êzinga me êzing dikirin. Me heyata xwe bi wî hawî derbas dikir. Yanî tu bawer bikî rûnê me ji malê bû, masê me ji malê bû, ez te dibêm xwarina me giş ji malê bû. Yanî me tiştekî nedikirî em Bi wî hawî em yaşamış dibûn. Rezê me hebû, hirmiyê me hebûn, em diçûn me tamîrata wan dikir, me temîzliga wan dikir. Em wê çaxê heyata me xweş bû. Yanî çiqa me zorlix didî jî ceyran tune bû. Em ber çirê bûn, em ji ber lampê bûn. Nigê me çarox tê de bû berê zemanê berê çarox bûn. Ji çermê dewara me çarox çê dikir, me nigê xwe dixistê îca cana heya êvarê nigê me lê iş dibû. Em nikarîn bi rê biçana tev têr diçû dewsa nigê me iş dibû. Ji Ji gundê xwe em heya biçana Mêrdîn me barê zinga dibir difirot bi du vaxnot û nîva wê çaxê. Du vaxnot û nîvê wê çaxê me pê îşê malê me sabûna xwe dikirê, me xweya xwe dikirê, me yanî çi gererta malê hebû me pê bû du vaxnot û nîva me pê îşê xwe didî. Îja em dihatin Tabî wê çaxê horman pir bû. Êzing hebû, komir me dikir, komir jî pere nedikir wê çaxê hindik bû. Kîla wî me barê xwe dibir wê çaxê du banota, sê banota da me pê îşê xwe derbas dikir. Em mezin bûn di zarotiya me de em heft heşt salî bûn. Bavê me çûbû bajêr. Yanî wî jî ji xwe re heywan bi heywana êzing biribûn bajêr firotin. Ew ne li mal bû. Dihat ji bajêr hat gundiyê me seba du piştî êzing yanî pîrek. Pîrek diçûn hormanê ji xwe re li pişta xwe dikirin tanî. Berf li erdê bû û xwe min û jintiya xwe. Jintiya xwe bi hev re çûbûn. Demekê hemî gundiya nêzîk bû qûna ber devî meviya reş bûbû, karîbû ji xwe re bikirana. Li gora li pişta xwe kin. Gora li pişta xwe kin ji xwe re anîbûn ê gundî divê pîreka top dikin, divê gerek hûn herin li vana xînin, êzingê wan ji wan bistînin. Çûne hemiya me êzing kirine. Çar pênc heb pîrek bera dikevin pêşa xwa min û jintiya xwe. Xwa min jî mêrê wê çûye sefera qorê. Şehîd ketî nehatiye. Ew jî mexdûrê yanî şikestiyê yanî naxwaze ki ew û tu însan qelbê hew dibêne. Ya wadêk derin vana derin divê we çima hemiya me kiriye divê wellahî hemiya we ziftan bû êzingê me nemabû û me ji xwe re çû herê ki li gora pişta xwe em tînin me barê kira nayîn me bi qemyona nayîn me bi terektora nayîn li gora me li pişta xwe kiriye em tînin ka yanî çi bû yanî ye vana divê na Xwe çend dikin porê wan li wan dixînin, êzingê wan ji wan distînin û gundî bi wan dihesin. War hesinî dikevin nav hevdu. Îja zilam jî pê dihesin. Zilam jî pê dihesin dikevin nav hevdu, li hevdu xistin. Em ji wê çaxê zaro ê me jî qasêk zarokê wek hevalê me. Me wan jî li hevdu xist. Me bi kevra datê berf wek Kevir bû me çê dikir datanî hevdû. Bavê min ji wê rê emrê Xwedê Teala ji bajêr tê dikevin nav hukmê wa merivê dinê qarşî. Ew yê çi ya ser bûyê ew dibê hal mersela waye yê dibê çûnin hemiyê me êzin kirinin û em qebûl nakin. Werhazî pîrek xesa Xwa min. Xesa wê divê divê law sefera xwe rê li te rabû zilamê te çû ma ke sefera gund qey li te rabûyî serê te hatin li te xistinin. Wê çaxê zora bavê min dere bavê min jî dikeve navan li wan dixin. Ew jî li hev dû dixînin kevir serê bavê dikin. Tam ew vê dire serê wî dikeve bi kevir dikeve xwarê. Werhasil du hevzê birê hevdûn her du lê dixînê. Viya radibû ser xwe çiqa kevir da çûyî kevirî pî sist e. Zilamê mezin bû emrî heme heme şeş sal e bû. Ew çaxê bavê min demekî du meh qediya baş bû. Siltan bû demekî xwîn ketibû serî û çalax bûbû hema Tu xwe dernexist. Doktor jî tune bû. Serî wî rehet bû. Dinya germ bû çû cot. Bavê min çû cot demekî bi çûna çûn û hatinê û dinya germ bû xwîn ket ser mejî. Xwîn ket ser mejî û pê de gêja wî çû. Bi zor êvarê xwe cihan malê hat got wellehî got serê min pir têşînê çavê min tarî bûyî got. Ba apê me kir, apê me Hecî Silêman hebû, ba kalkê min Şêx Îbrahîm hebû. Ba wan kir got welleh ez pir nerehet im got min bicîne tuxtor. Evana got de bira îşev bibîne serê sibê min te be. Serê sibê birin Mazîdax, Mazîdax tuxtor tune bû ji Mazîdax hewaleyê Mêrdîn kir. Mêrdîn jî rot ke tune bû ke tedî filîmî serî wî bikişînin ka tê de hîç şer bûye. Heftakê deh re li wir hiştin îja hewaleyê Diyarbekir kirin. Hewaleyê Diyarbekir kirin di wir de serî xera bû. Mejî wî xwîn ket nav mejî. Xwîn ket nav mejî û pê ve viya ba artix îşî qediya. Li wê derê rehmet kir. Li Diyarbekir çend heb mervê me layê apê min pismanê me ew çûn hatin xeber dan wan got wellehî Elî Elî rehmet kiriye werin hûn cenazeyê xwe dibin mal hûn zanin hûn li vir vedişêrin hûn zanin. Em rabûn bavê me li wir veşart û pê ve hatin negotin ku Bavê wan miriye. Biya me birin Mazîdax got got ba zilamê te rehmet kiriye em dixwazin kî teyê gund wê ber hev ketane ya wê kuştinê zêde çêbûba ya. Demekî ji ber wî wî îca em rabû vana îca bi gundiya ketin gundî ji gund derxistin. Kes di gund nehişt. Ew partiya. Ew partiya kes di gund nema çûn giş çûn Qiziltepe, Mêrdî bela bû. Em tenê tê diman, partiya me tenê tê dima, em werhasilî ez ji hemiyê wan kirin, rizê wan, biîvê wan, çîkê wan. Çimkî alê nebaşê pir in. Şexsê me em zarok bûn, em nikarîbûn. Feqet ê mezinan lê xistin ew jî rezê wan û çikê wan mal kirin giş. Daha wer xaniyê wan xera kirin, îşte nebaşî kirin, hirmiyê wan birîn, rezê wan birîn. Halbikî gerek ne werê ba. Însan meywayê Xwedê Teala ki dayî ji xwe bixwin, ji xwe çêkin, çima hûn xera dikin, çima hûn mesel dibirin. Ê em zarok bûn, me bi wan nikarîbû. Wellehî carna em çûn êzinga min û birê xwe em diçûn ji me digot bira neke min. Digot hûn her cikî diş xwe bikin. Me em zarok bûn, me nikarîbû. Ê heyata me bûya çû wellehî em mezin bûn artıq. Tabî îca zewaca me hat. Diya min xwe me hebû. Got ez ji te bikim berdêlî min got ya ez ji xwe min mezin e ji min xwe min nekim berdêlî. Berdêlî ne baş in. Ez ana ne ê zewacê min jî zarok im emrê min 12 13 salî me ez jina çi bikim. Got wellehî got ez gerek xwe te ille ji te bikim berdêlî. Ille ez yekê bîn dewsa wê. Neyse werhasilî yek ji wî gundê me wan li hevdû xistibû yê ji wî gunda xwestin. Hevdû dîn me rabû berdêlî da hevdû wan xwe min da wan xwe wan ji min re anîn. Ê ez zarok bûm erê ne ê jina bû feqet Heyat wî hawî ez yanî ne êm jina bû, zarok bû. Pîrek mezin bû, ji min mestir bû. En az sê çar sal ji min mestir bû. Ew 40 doğumlî bû, ez 43 doğumlî bû. Sê sal ji min mestir bû. Neyse wî hawî salek du sal ket arê zarokê me çêbû. Heya ez herim eskê sê gedekêm çêbû. Ew gedekê me çêbû û ez çûm eskeriya me hat. Ji eskeriya me hat û pê ve ez çûm eskeriyê di pê me re gund xerab bû, perîşan bû, bi çola ketin. Wek hawê ku min bi te re çawa bi tirkî got em eynê wer hat serê me em. Em çûn eskeriyê vana jî ketin hepsê birê min û çend heb guncê me. Me mal ji gund bar kirin, heywanê me, eşyayê me kompîla giş destê wan derxistin. Du heb merivê va gundiya kuştin, ew jî perîşan bûn, bi çola ketin. Heyata me bi vî hawî derbas bû. Em çûn, me eskeriya xwe qedan, em hatin Diyarbekir. Em ji Diyarbekir daha êdî neçûn. Zimanê me tune bû. Em kurmanc bûn, em kurmancî dipeyivîn, em çûn eskeriyê tirkî dipeyivîn, tirkî ji me çi dibe em fam nakin. Terp û rep li me dixistin digot digot herin spirge bînin me çi radiş tişkî ditanî. Heyra em zimanê me tune bû. Ji me jî digot herin mesela tişkî dibînin me çû me nizanîbû ke me ra çi bîne em boz vedigeriyan. Ya digot me ji te re gotiye her filan tiştî bî tu çima nalî. Digot nizanim. Digot tu dipeyivî tu zanî zimanê te. Digot zimanê min tune ye nizanim. Digot zimanê te ye tu zimanê xwe derxî. Ya yek dikir tercîman ji me re. Heyra min digot ez nizanim wadê min zanîba min ê cewaba wî bidayê ez nizanim. Îja bi ser de li me dixistin. Merhemet bi wan tune bû. Terp û rep û bi sîlav me diketin. Me heyat wî hawî zor bû. Em çar meha Elî û Xilêdman heya ku îca ji me defter dan me û ji me riya me dan spîlê. Ê sivîl, öğretmenê sivîl anîn. Uca her di her riya me dan em eliman bi kurmancî, me bi tirkî îca me elimandin tirkî, elimandin yaziyê û bi wî hawî Yavaş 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 me herfê tirkî jî fam kirin me îca me cewaba xwe jî me da. Werhasil îca êtîm bi me kirin ji êtîmê pê ve qaxuya tu qaxuya tu carna me xwe yan yaniş dabe te dî ca li me dixistin. Werhasilê em me ço pir me zehmetî dî. Eskeriya me piştî eskeriya xwe em tezkere me send û pê em hatin. Tu bawer bikî Diyarbekir me îş nekiribû, me îşê xelkê nekiribû. Em ê biçene cê emele cê ki îşçî derin îş cê emela em ê biçen wê derê de yekî ba me bikira min gota werin tê bê emele çê bike îş bike em ê biçena heya êvarî Me beton bircandana, beton çêkirana, eger çîş bikirana me yê heya êvarî bikira, êvarî me yê biça wî halî em perîşan dibûn. Em diçûn malê. Me zarokê xwe li qasê ki xwarina wan, îhtiyaca wan me temîn dikir. Ê birê min di hefsê li Mêrdîn bû. Heftê carkê heke bişuxiliya maya Min ê carê ji bo wî em ê biça Mêrdîn, me ê temîna îşê wî temîn bikira, îhtiyaca ku wî hebaya perek bidayê ya xwedê îhtiyaca wî çi ba min ê temîn bikira ez ê bihata ma îcazê bişxuliya ma ji zarokê xwe re. Zarokê me jî du sê heb zarokê me çêbûn. Diya min ba min bû, birê min bû, xwahek min hebû. Werhazî pênc şeş heb nifûs dustê min de bû. Ê Xwedê Teala razqê rizqa ye, rizq Xweda ye. Feqet em neşixulîyan ka wê ji me re çi ku bihata. Îlla em bişixulîn. Zemanê ki tene derdiket em ji xwe re diçûn bi qemyona me genim dadigirtin ji deştê, ji beriyê mesela em diçûn ser qemyona Me bi kamyon dadigirtin me tanî yomiya xwe me distendin. Ez te dibêjim yanî cana erebe ev çekiş erebesî hebû. Lewkê apê min hebû Hecî Eslan ereba wî hebû digot ez tu bi hevdû re mê erebê. Kuro min digot bi ereba ke ez tu mê çawa geçma xwe bikin. Ya digot were ema em ê ji xwe ereba xwe bikişînin. Min û wî bi hevdû re erebe erebeçîtî dikir. Mardîn Qapî wê çaxê ji gunda êzing dihat, mas dihat, mesel penîr dihat. Îca me li ser erebê dikir, me yekî dihal da, me yekî dikişand. Me xwe bûya wî xwedî dikir, Xwedî Teala rizq dişand, em bûya wî me derbas dikir. Erê wadekî jam çi bû ez ketim dewlet suçlerî. Zavakî me hebû. Min zêr goya min got îş hebe ez xwe têkim dewlet suçlerî. Ez xwe îş bikim zarokê min bişîne. Ez rabû ez ketim dewlet suçlerî. Şê muwaqit bû. Em şeş meha, heşt meha em dişixulîn. Çıkışa me dan. Werhasilî vir di wê de ji ji devlet suçlerî em min teîd kir got wellehî min îş de Suûdî girtî got heger hûn bên Ez ê we bim Suûdî, li Suûdî îş heye ez ê we bim. Ê şirket e got erê wele şirket e. Şirketa me mezin e got ez ê we bim. Werhasilî me pasportê xwe cuzdanê xwe da wan pasportê me çêkirin. Em rabû çûn Suûdî, em birin Ankara, em otobozê birin ji Ankara îca bi teyarê em sê saet û nîva bi hewar em çûn. Siûdî Erebîstan Ciddayê em danîn. Em çûn wê derê, îcar li wê derê em bela kirin. Dora 300 400 em însan bûn. Îcar her hinek ku dan semtkî Mekkê di nav wî de nû îş vedibin. Bajarê ê kem bû. Bînayê nû tune bûn. Giş bînayê kem bû lexemê wan bin wan de bû. Tewaletê wan yanî. Tewaletê wan bin wan de bû mecbûr îca tewaletê wan çika mezin kanala mezin hebû ji ser pişta mekê diçû di binê mekê re û ya dibirin çakî mezin hebû dibin bin wî çaya re birevdan. Îca gerek çaralî mekê giş çiya bû. Malê wan giş ser hevdû re bûn, kuçê wan teng bûn, qenalê wan çîk nediketinê. Yanî ev kemçe memçe nediketinê sadece bi em bi kompresora. Kompresor mesel meydanê cada mezin datanî û ya Çikê wan dirêj bû min birin em orta mehelê îja me kompresorê û me qenalê wan kolan û me vekiraya û îja Pakistanî, Suudî, Sûrî, ê Sûrî, Yemenî Bunlar da her yekî ji derkê gişt dihatin dişixulîn. Îja hina borî tamîz kir, hina beton dirjandin, hina me wî hawî me jî em xweperesor çî bûn. Yani me xwe got gerek hûn sinetkî ji xwe re bibêjin kî em em zanibin. Îja min got ez xweperesorçî me, min got dewlet sûc lê dişixulî min min li ser kompresorê bûm. Îja bûye maaşê me hevkî zêde dikirin. Maaşê ê dûz îşçî 800 riyal dida wan, ê me 900 riyal dida me. Ew bûya wî me îja em şixulî heta êvarî me yê qenalê xwe vekirana heftê rokê roja cum'ê îsreheta me bû. Îja me yê ça xwe temîz bikira em ê diçûn. Îja me ji xwe Me tişkê xwe îhram kirîbû, em îca diçûn me ji xwe re me çî dikirin, umre dikirin. Her rojê cuma me ji xwe re umrê xwe dikirin, me ji diya xwe re, me ji bavê xwe re, me ji birayê xwe re, yanî ji ehbabê me kîja me ji wan re her rojê cumayê me ji wan re umre dikir, me digot vay me ji we re umre kiriye, bi xêra xwe em ji we re Em pişxulîn. Û rojê din em pişxulîn. Suudê em îja em hatin em hatin malê Diyarbekir li wê derê îja me dest bi emeletiyê kirin. Ez çûm dewlet suçlerî dewlet suçlerî got te îş beradayî got te nagirim. Em negirtin werhasilî me ji xwe re dest bi emeletiyê kir. Em çûn emeletiyê me ji emeletiyê pê ve îja me dest bi Îşê ormana kir. Me îşê ormana em çûn Ankara, ormana Ankarê em şeş mah wan dişixulîn. Ji Ankara em çûn Bursa. Em çûn Bursayê li Bursayê em dişixulîn. Îşê em îşê fîdan me datanîn, me fîdana me îşê fîdana çêdikir, me fîdan fîdanê wan me datanî me îca taras dikolan. Me berê taraz bikolana dosa wan çê bikira û ja fîdan wê banyana fîdanê xwe me yê têxistayê em hebû çel 50 heb îşçî îja me yê fîdanê xwe biçandana ya fîdanê xwe me çand û pê îja ê hazir temîzlixa navan îja me yê bikira ya. Bi qirimê, heger bi dasa, bi bivira em diketinê me temîz dikir. Hormana wê hebû. Me horman dibirî. Digot hûn ê wê hormanê bibirin ê ne ne çam bû. Yanî qarişix darê mazî bû, darê hormanê vanê çayê me wan bûn. Ya me wiya dibirî û ya me taraz dikola û ya çam dixistinê. Wala me bûya îca me horman îşê hormanê qediya îca em çûn findiqa. Findiqa îşî derdiket em îşe çû îşê findiqa. Ji îşê findiqa biqediya îca pembo derdiket. Îca em çûn Îzmîrê me îca îşê pembo dikir, pembo top dikirin. Îşe pembo biqediya em ê îca batana mala xwe me îca îşhet bikira heyanî îş veba em ê car biça îşê hormanê. Ev bûya wî me derbas dikir. Heyata me bûya wî bû. Ser me beton, bin me beton. Em derdikenin dervê betonê îş tune, kar tune, me îş nema dibe. Em nema kar îş bikin. Ewla em ê bên ji xwe re carna parkê bigerin, em ê herin bîskê herin, em ê herin camiyê wadê limêj em ê herin limêja xwe bikin, em ê bên cem erxedaşa bîskê ji xwe rûnên sibhet bikin. Wela rojê me wa bi wî awî derbas dibe ta em nema karin îş bikin, yextiyariyê bi wî awî em derbas dikin. Û adetiya berê misilmantî pir xweş bû. Yanî însan qapalî bû, pîrek qismî wadê ki îro zilamik ji bê bihata pîrek çar heb pîrek li cîkî rûniştî vaya wadê zilam bihata ew pîrekana radibûn xwe didan hevdû zanîbû way zilam hat. Îro em zilam bi rê derin pîrek ji wê hege me ji xwe li ber pîrekê nedin alî wê pîreka xwe li bin guhê me xîn. Em xwe ji ber wan didin alî. Tu lê nêrî çirit şipilaxin berwerdayînê. Heyat zor bûye, îman kêm bûye, heyat yanî însan her kes di mala xwe de gerekî kufletê xwe, zarokê xwe, pîrekê xwe, bûkê xwe, qîzê xwe gerek lê miqate bin. Heyata însan ne 24 salê dinyayê ye. Axîret e, cennet heye, cehneme heye, ezab heye, ezabê qebrê heye, Xwedayê alemê her tişt bi me dayî famkirin. Alim ji me re çêkî werisê pêxember in. Quran ji me re hatiye em bi Quranê îmanê tînin, em pêxemberê xwe Îmanê tînin bi pêxemberê xwe. Heger nebe, alim mabe, em zaten dînê xwe nas nakin. Em nizanin ka em ser çi dînî. Ya elhamdülillah çok şükür em îro em ji xwe re derin camiyê, alimê me rûdinin, wesî nesîheta dikin, Quranê dixwînin, ez sevin. Behsa pêxember aleyhissalatu vesselam dikin, behsa Bahsa wan bi çavî qezenc kirine, bi çavî Musulmanî anîne dinyayê ji me qal dikin, em jî zanin kî wayê pêşiyê me bi çavî Hezretî Umer, Hezretî Elî, Hezretî Osman, Hezretî va pêxemberê pêşiya wan 124 hezar pêxember hatin dinyayê vana her kesê bi Ew heyata xwe bi wî hawî derbas kirine, ji me jê re heyatek hiştine. Em jî ji xwe li ser wê heyata wan dewam dikin. Elhamdulillah em misilman in, ji ummeta pêxember in û heya em karibin em ji birayê xwe yê misilman re em jî destek dibin. Êk nizan be em ji wan re dibin, êk zanebin zatî em ji xwe li wan guhdarî dikin ji me re. Em nizanibin ji me re îja ew dibêjin em jî ji xwe re ji wan Hêrs dibin. Îwadê kem çûn Me çend sal berê em ji vê derê em çûn me wer îşê hormana û îşê tîka me kir. Em çûn li Bursa Kemal Paşa em maltî em li wê dê man. Em li wê dê maltî man. Em ji xwe me erd digirtin em çûn erda marol diçandin, pîvaz diçandin, eşteyên bîstan diçandin yanî her gelereta wî çi ba em diçûnê me ji xwe dikir. Firingî mesela bîber bû, firingî bûn, bacanê reş bûn. Em diçûnê me ji xwe bi yomiya em diçûnê yên. Îca çend sala em lê man, em bûn wek yeriyê Kemal Paşa. Em li wê derê man, îca çend heb îşçî dihatin, me ji wan îş didî, me îş dida wan. Rabû Ev ji Silopiyê cendirma demekî nûr esker yek hatibû kuştin. Li wê derê hat vana got Kurda kuştî, Kurda. Em jî çend malê me kurmanca li wir bûn. Evana çê kirin xwe top kirin got em gerek em jî li kurmanca xin. Ya me got em jî wek we ne. Ka tişkî em bikin tune ye. Em jî îro li ba we ne. Eskeriye ye. Eskeriye çû basmîş ser ser vanê derf kirine. Wan jî tirsa xwe li wan xistiye. Werhasilî vana girtin ser mala me. Axirê min şewitandin, xaniyê me du qat bû, pencerê me kompîla giş şikandin. Dîwarê hewşa me wek ji vir û balçîkê dora me girtî bû. Ew dîwara giş bi hundir kimûçandin hewşê. Em jî li malek nas em çûbûn sevbihêrkiya xwe yanî em çûbûn me ji xwe sohbet dikir. Lawkî min tenê di malê de mabû, yek jî çûbû qehwê. Vana telefon kirin got welehî got vana heyê hezar heb însan û girtin in dora malê kurmanca li kurmanca dixin. Yew got em ê çawa bikin? Me got law li xwe miqate be ji hundir dernekeve ka la bê xwedê çawa dikin. Ya got bava govayî hatin ketin mehela me. Êla min got hilkiş qatê jor û çiftak di lûle pê re bû. Min got li xwe miqate bik û heyanî ki ew nekevin hundir tu berra kesî nebe. Rabû ev ya hilkişa qatê jorîn min got wadeyek tedî zor dan te pajêr ser wan bir bira xwe necîn te. Got bavo hatin got wellahî her du texsê me jî şikandin. Got çûnin ser bin hîta bi kevira berra ser din got her du texsê me jî eşiqandin. La min got bira tişt te neyê bira xetê mal der bira herin. Yeterî tu li xwe miqate bin. Got hewş xera kirin axur agir bira danê min got bira xetê tu li xwe miqate bin. Got baba got ketin hewşê got deriyên malê dibin. La min got wê çaxê îca sîlehê bi nava ser wan re berdin. Du der sê der di ser wan li ber re dan û vana pûlis me dehe pûlis û ji nav wan derketin gola vegirin got wellahî got me kê bikujin got ev em ji kîsê xwe derin got me hicûmî ser malê kiriye got ser wan vegerin. Ew wê çaxê ser lawik vegeriya na wê lawik bikuştane ya. Axir bi wê çiftê lawik xwe xelas kir û em ji mala ke em lê ne em derkevin pûlisa devê deriyê me girt. Got em nahêlin herin. Got hûn herin got wê we bikujin. Werhasilî polîsa bûya wî em anîn xistin erebê em anîn cihaz mala me me lê nê bavo tiştik nemayî. Ne buzdolabî maye, ne televizyon maye, ne tiştik di hundir mala me perwanê me filanê me gişt eciqand bi kevira avêtinê. Û em perîşan kirin welehî me zehmetî zor dî û polîsa em birin çûn qereqolê got ka hûn divên çi min got em divê çi em ji xwe di mala xwe de bûn hatin girtin li ser mala me vay ev felaketa ji me çêkirin wele di wir de ew tab û çîka me kompîla li boşê çû û tiştik jî ji me re cîneke me gilî kir jî hala dewam hala dewam tu tişkî tune.